Em endamê Asayîşê Eyn Îsê ne. Zatin kar xebatê me parastina gelê me, miletê me ye û em li vê derê li Eyn Îsa zatin em cebhê ye. Miletê Girê Spî tê vê derê sivîl darin tên em parastina miletê xwe li vê derê dikin û em dixwazin ji miletê xwe û ji gelê xwe kes ji malê xwe dernekeve heta ku va vîrusa korona darê em dixwazin li me re alîkar bin, li malê xwe bin û em serkeftinê ji miletê xwe re dixwazin û gelê xwe re dixwazin. محمود محمود بدنا نوب واحد عصي. Ber vîrusa korona vîrusek pirê ew e. Pirê ew e mesela xortê wanî hêlekî de dijminetliğiyekî xwe pir bi însanetliğî re ye. Mesela rêveberiya xweser qirarat ne niderkistine. Tişne quralê wê nehene. Gerekê divê ew ê de divê alanê de mesela hevalê hêzên ewlekariya hundir em hêzên qeweta min daxilî asayîş. Hêzên ewlekariya hundir li ser wê ew ê bisekin, li ser wê qiralê bisekin. Way ana jî mesela resmî mesela qirar hatiye. Hevalê me ana li ser wê qirarê disekîn yani way teftîş dibe ew dibe mesela. Berê mesela ji ber kî gorevekî me tenê hebû mesela güvenlikî bû paristin bû. Ana görev bî dide. Görev yek mesela rêveriyê gotiyekî mesela nava bajaran de nava bajar û bajaran de mesela gereyê girtin hebe. Gereyê bajar mesela yê miletê wê lê nê vê lê miletê vê lê nê wê lê mesela girtinê rê hebe. Ji ber ku vîrusa korona mesela kîlijîkî hebe zêde nerê cihekê din. Zêde pêş de neçe. Zêde ew nebe mesela. Zaten way mesela yanî kanê vê ji ya da belkî zêde ê dirêj nekî jî ê va ewa va wexta ser me re here me ji ber ku vîrusa korona li ku be pêş de neçe. Tişt miştekî zêde neke. Zêde qetil û ew çê nebe mesela. Ji ber wî jî em jî hêzên ewlekariya hundir, hevalên asayîşê û hevalên şirdê askerî dîsîplînê leşkerî wayî em li vir in li ser ew ê disekine, li ser vê qiralê disekine, vê qiralê pêk tîne ji bo miletê me, ji bo xwe. Navê destpêkê Çiya Gurasyo em rêveberiya hêza awarî me. Karê me rojane li vê derê de em dixwazin yanî alîkara milet dike. Parastinê milet vê derê de gundê bajarê Enîsê de. Em vê derê karê me piranî yanî va hêza hatiye avakirine ser esasî ku alîkariya milet dike. Yanî çi halet însanî bê, çi agir derekî te bê. Çi qezak bibe yanî gerek me em ser hazir bibin. Em dixwazin parastinê milet xwe anî karê me civakê re. Ê jî zatê ji xwe vana nexweşî vîrûs korona derketiye. Em dixwazin miletê me her kes li mala xwe re rûniştibe dernekeve ji ber ku va nexweşiyeke xeter e. Miletê me malê xwe de rûnê dernekeve derve ji ber ku nexweşî belav bûye va dermarana. Em dixwazin miletê me bi selametî bê va nexweşiya zêde di nêva milet de negere. Em nav sûkê de jî milet tewêye dikin. Nav sûkê de, nav taxan de, li her derê tewêye dikin ji bo vê nexweşî jî û em li ber in ku milet yanî tewêye bibe û parastina xwe jî bike hîndir mala xwe ji bo zarokê xwe ji bo yanî ehbabê xwe ji bo her tiştî yanî û em li ser karê xwe ne yanî em 24 saetan jî li ser karê xwe ne ji bo miletê xwe gelek.